Silav bînerêt hêja, em li Nexweşxana Azadî ne, bo dema 5 roja ye pêşmergê her du şoreşên Eylûl û Gulanê, Mam Selman Sêrî Nihêlî di nava nexweşxanê de ye tûşî celtê bûye, em hatine bizanîn rewşa wî bi çi şêwazekê ye û pêtivî bi çi ye. Bi vê çendê jî Mam Ebdurehman ku birayê wî ye digel me de ye. Mam to me diyar ke celta çi bûye lê dayî, kengî ev çende çi bûye û rewşa wî çawa ye? Belê pêşekî bi xêr hatin ser çava. Bo dezgehê xwe nîve zehmet birî han nevêrê. Wila berê 5 roja celta mêşkiyê lê day. Me jî nevêrê rastî wextê me hîna yê tamirî bî yanî ha geşxane bî. Bes eve du roja elhemdulillah mirovaniya sîtin yê baş e. Rewşa baştir be nûjdar çi dibêjin? Wila nûjdar fehsê tu ev ke jî boyê kirî gotî fehsê tu yê baş in êdî hêviya Xwedê. Ê baş elhemdulillah. Weyna rewşa wî çawa bi li wî demî? Wila wextê me hîna ha ge çi nebî ne kes niyasî ne ke elhemdulillah vê govê mirova niyasîtin. Manê hîn bînin nextê silav ken ya destê xwe rat ketin mirova niyasîtin. Celta mêşkî van ya dilî bî? Celta mêşkî bî belê. Tesîrî ser leşê wî kirî endamê leşê wî? Wila endamê leşê wî bes destê wî yê rastê êşta yê rastiya ye û neaxivî jî. Axivtin nîne. Heta nûke çi negotiye? Heta nûke çi negotiye neaxivîtin. Nujdora ser vê çendê çi got ku destê wî biaxivtin? Nujdora got ev ev êşê tu wisa dûm dê wext pê çî tê yanî tehemil hebî dê çêbît ew jî yanî got dê çêbît înşallah bes tehemil. Heta nûke ev daxwaz li çi cihatan kiriye pêtivî bi çi ye? Walla ma ev xwe yê hizbê û hikûmê bi xwe yê tatiye ser xetê cemê re xwedê çem yê razî bîtin yê tatiye vêrê dî mesûlê leqê hatiye vêrê Elî Ewnî berê serê Ewnî hatiye vêrê nîke jî Doktor Sayvan wedî tev jî hate seredana ku ev çi lazim e gotî bo ev bikin. Êdî min te ve ser doktorê tu wana kadê doktorê hîwa kadê çi bê camêrê ew jî gele cî re tê sehtiye tê. Elhamdülillah vê govê rewş pîçeka baş e. Heta kengî li vêrî bitin behs nekî. Xwedê ewan ew min te ve ser doktora ama wextê doktora got baş e bibine ve dê ben bên bila vêrê bîtin ew min te ve ser. Negotî ka çareserî li cihekî dî heye yan ji her ev çareserî heye? Na wela wan dey nekiriye ew dibêjin çareserî her ev e ya ev û vêrê her çi cihê binê jî her dê ev e bît. Ev yekem cara çelta lê dide? Belê cara yekê ye. Memnûn ser çavê min. Xêretin ser çavê min. Xêret. Abdurrahman Sêrî birayê Pêşmergê Dêrîn Mam Selmanî ku tûşî celta mêşkî bûye di nava nexweşxana Azadî de li Duhokê wekû diyar kirî ku nûjdar çareseriyê bo dikin hem dîsan jî lanên peywendîdar ku hatîne ser wan daye û berheviya xwe jî derbiriye ji bo her pêdiviyatiyekê.